گروپên çekdariyên ku li Efrînê dimînin alavên bi bandoriyê bendava meydankê dizîn û dest danîne ser mal û milkên welatiyan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Lê gorî ku jêderên navxweyî dana xuyakirin, çekdarên milîsiyên Xosna Zeytûn ki pilên îlketrîkê ji odeya kontrola seda meydankê dizîne û ew jî bû sedem ku kontrolkirina îlketrîkî bi sedê hatiye ji navbirin û bi tenê kontrolkirina destî me ye. Herwiha jêderan dana xuyakirin ku çekdarên milîsiyên Xosna Zeytûn emirên taybet bi dabînkirina ava vexwarineyê ku av ji bo Efrînê dabîn dikirin dizîne û ew jî bû sedem ku dê dema mehekê de bi tenê bajarê Efrînê sê rojan ava vexwarinê jê re tê dabînkirin. Şarezayekî buwarê bendavan ku nexwast navê werê eşkerekirin got ku bi têkçûna kontrola îlketrîkî bi dergehên sedê û diziya kêplên îlketrîkê yên taybet bi kontrola sedê bi tenê kontrolkirina destî li pêşiya tîmên ku sedê bi rêve dibin maye û da xuyakirin ku ev çend jî matirsiye li ser herfandina bendava meydankê dirûst dike ji ber ku di Werzêzistanê de tîmên kontrolkirinê nikarin kontrolê bi avê bikin. Herwiha jêderên ji nava Efrînê dane xuyakirin ku çekdarên milîsiyên Xosna Zeytûn dest danîne ser wêzgehên dabînkirina ava vexwarinê û muwelîdeyên îlketrîkê yên taybet bi avê dizîne ew jî li gundên Tirindê û Xilînrê û Kîla û Hedîqa Şer'îye di nava bajarê Efrînê de. Dema ku Tirkiye dest bi êrişê li ser Efrînê kir, bendava meydankê ji aliyê balafirên cingî yên Tirkiye ve hate armançkirin û di encamê de jî ziyaneke gelek gihişte bendava meydankê.